لۆریên barhelgirên bêşûfêr jî xwe diçalin rejwêda ketina kar. Li demekî ku otomobîlên bêşûfêr rêkên serçiya dibirin. Karbidestekê berê yê bi rêveberiya silametiya rewan rêkan bawer dike ku em ê serdemê otomobîlên bi rîmot yan bêşûfêr bibînin zûtir ji demê pêşbîn kirî. Em ne dûrî bîrûka dawiyê ne ya otomobîlên bêşûfêr bi yek carî. Milyonên Emerîkiyan şûfêrên lorî û kamyonan in. Lêkollerên teknolojî dibêjin xetera ji dezdana karên wan her zêde dibe ji ber ku otomobîlên bêşûfêr erzantirin û bi silamettirin. Pêşxistina teknolojiyaya bigerxistina amîrên otomatîk alîkariya berhemên zêdetirê karxana dikin bi karkerên kêmtir. Robot nabin endamên sendîkayan, daxwaza perêzê de nakin, gîrû nabin û di meyxana da serxweş nabin. Bi rêvebera Banka Ehtiyatiya Federal Janet Yellen pêşbînî dike ku kampanî robotan pitir ji mirovan wê bidin karî. Piraniya aborînasan û yasedaneran dizanin ku gelek giring e rêkan bibînin ku ew karkerên berziyana van pêşketina ketîn rahênanan bibînin da ku diwarê aborî da serketî bin. Yek mat dimîne hember wê rastiyê ku dema ji dezdana karan dibe aloziyek aborî û siyasî, gelek delîveyên kariyên ku pêtivî bi şarezayiya teknîkî hey vala dimînin. Ken Simonson yê aborînas ji êketiya kontrakterên Emerîkî dibêje, karkerên taybetmend bi dest kampaniya nakevin. Em ê gelek sazkiriyan bibînin ku rastî pirsa bi destxistina karkerên xwedêşarezayî bên yan wergirtina karkerên xwedêzanyarî ji karê nû re. Ev da Newport News ya avakirina gemiyan navbank heye di rahênana karkerên serkeftî de. Lê David Witzer ji Banka Ehtiyatiya Federal bawer dike bernamên dî encamên jêkjuda hene. Her careka tu kirêkarekî bibe karekê dî asê xeterê bilind dibe. Gelek avistana ye dema tu heman karê wî li cihekê dî bideyê. Li Înstitûtya Teknolojiya Massachusetts David Otor dibêje karkerên Emerîkî li sed salên hejdê û nozdê ve guhastina mezin ji çandinê beref sazkariyê encam da. Em rastî guherînên mezinê aborî bûn di dema aborî de û em bi awayekî serkeftî jê derbas bûn. Renge karker di veguhastina dawiya aborî da rastî aloziya bibin çunku guhartinên mezinên berê jî aloz û demdirêj bûn.